Ji ber şer û aloziyên li Sûriyeyê ku ji sala 2011 ve berdewam dike, bêguman ne tenê mirovan ziyan ji wî şerî dîtin, lê ziyaneke gelekî mezin gihîşte daristan û jîngeha Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê. Em ê niha behsa du navçeyan bikin ku berî çend salan ew navçe daristan bûn, dar û ber lê hebûn, lê tenê niha dar û ber nemane, çi maye? Cihên wan dar û beran maye, yanî şop mane. Yek ji wan navçeyan navçeya Cibir ya Reqa ye ku li derdora Gola Bendava Furatê ye, ew daristan bû berê. Hem ji ber hişkesaliyê hem jî ji ber birrîna daran ya bê ser û ber niha bûye biyaban. Welatiyekî wê navçeyê dibêje, dema ku dar li navçeya wan hebûn, ew ji tozê diparastin wan daran, lê niha daristan bûye sehra. Navçeya din jî Çiyayê Qezwanan e. Li başûrê Hesekê ye. Darên wê hatine birîn. Darên ku hatine birîn jî weke êzing hatine firotin û şewitandin. Li Sûriyê ji ber 12 salên şer, birîna daran ji aliyê kesên têkder û guherîna keş û hewayê, di salên dawî de daristan bûne beyaban. Navçeya Ce'birê ye li Reqayê ya bakurê rojhilatê Sûriyê. Ehmed Şêx bi hesret temaşeyî darên hatine birîn ên navçeya xwe dike. Daristana li derdora Gola Bendava Firatê ji ber birîna bê ser û ber a daran û hişkesaliyê dîmenê beyabanbûnê nîşan dide. Walla el-gaba yani çenet midin ma digul. Ev daristan bo gundiyan her tişt bû. Geştyar û teyrik li xwe digirtin. Ba paqij dikir. Dema dar zêde bûn em ji tozbarînê diparastin. Dê beyabanbûn çêbibe. Daristan namînin. Teyrik koç dikin û geştyar kêm dibin. Ji ber tişta geştyaran tîne vê derê dar in, siyê çêdikin. Ev der jî gundê Nasirî ye li navçeya Çikeyê Qezwanan li başûrê bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê. Hişkesaliya çend salên borî li gel birrîna darên daristanên derdora Çiyayê Qezwanan bo bikaranîna wan wek êzing û sotemeniyê bandoreke gelekî xirab li jîngehê kiriye. Hişkesaliyê bandor li zevî, çandinî û pez kiriye. Tenê birçîbûn û tîbûn heye. Ne ava şêrîn û ne ava şor maye. Gelo wê çawa bandor li me nebe? Dar neman. Pileya germê zêde bû. Berpirsekî Rêveberiya Xweser jî tekez dike ku êrîşên DAIŞ'ê di salên borî de bo ser navçeya başûrê Hesekê bûne sedema têkdana daristanan. Û şerê çeteyên DAIŞ ku êrîşî van daristana ku bi zihniyeta qirkirin û jêkirina van dara di min xizmeta xwe di guhertin û veguhertina yanî em bêjin qirkirina ne tenê civaka heyî mirovên heyî qirkirina daristana. Berî şerê navxwe yê Sûriyê, Neteweyên Yekbûyî hişyarî dabû ku ji ber hişkesaliyê eger heye 80% yê erda Sûriyê rûbirûyê beyabanbûnê bibe. Rûberê Sûriyê 2.7% daristan in. Di salên şer de 32% 35% ê wan daristanan hatine birîn an şewitîne. Di nav de birîna nêzîka 2 milyon darên Efrînê. Loloxan, Rûdaw.